guhdar bike. Li te geriyam. Li te geriyam li nava çiyan û hevalan, li hemû deveran, li ezman û kolanan min pirsî ji hekîm û kevokan. Rêwî, siwar, niştîman, qadî, şoreşger û şêxan. Windakî min heye. Windakî min heye nizanim ne êsîr e ne jî perîşan e, ne tî ye ne birçî ye, li ku ye û çawa ye. Evîndar e an sêwî ye nizanim hêlîna xwe li ku çêkiriye. Nizanim hêlîna xwe li ku çêkiriye. Gelo kes we tiştekî li ser dizane? Ew xifşek biçûk û çavreş e, lê li ken û kinik e. Xatûn e pir bedew û xweşik e, weke heyva nîvê mehê ye, dawiya rojê li ser avê ye. Taca zêrîn li ser serê wê ye, lê ne hêlîn li Yûnanê û ne zîn li Cezîra Bota ye. Ji xwe Leyla, ji Leyla evîndara Mecnûn dûr e û ne Xecê ye. Şibhekî wê belkî hebe. Şibhekî wê belkî hebe li ezman horiyek be. Ez bawer min wê nas nakim. Ez bawer min wê nas nakim ji ber ku gelek navê wê hene. Di şeveqa sibehê de xanim e, di buharê de gula nêrgiz e, di zivistanê de gulmikê zarokekî sor e, di şevê de ronî ye. Dema ku ew winda bû ne sermana zivistanê hest bûme û ne bi gulê buharê şa bûme. Ji xwe tarîkî di çavê min de zingar girtiye. Çawa pesnê wê bidim? Çawa pesnê wê dibin ma hemû tiştên wê cuda ne. Ez ê ji vir herim berî min dil têkevin bi min re xeyalê wê û bi min re bibim şerîkê lêgerîna wê. Tenê ev maye ku ez pê hest dikim. Tenê ev maye ku ez pê hest dikim bila tu kes pê nizanibe. Ez jî bêhêvî me, ez jî bêhêvî me û hîn ez lê digerim. Dizanim wê li bin siya dilekî din hêlîna xwe çêkiriye. Ger ne wa ba, ger ne wa ba wê niha li ser dengê helbesta min bihata. Lê mixabin, lêgerîna min ji te re ne rastî ye û rastiya min jî xeyalekî winda ye. Go we û dît jê re bêjin dilyar li dû te nexweş e. Ê ev kî ye ku em bêjin? Her herî. Te wî dît, te wî nedît? Na hîn me nedît. Hîn te nedît înşallah tê bibînî. Hîn zû ye. Ji xwe mana min nivîsandî min got bê hêvî me zanim li bin siyekî siya dilekî din hêlîna xwe çêkiriye. Pir xweş bû gelek spas Dilyar. Her hebî hestê te li dinê be Dilyar. Na na hestî xweş in. Hestê te zanî hestê te li gor temenê te ne û li gor bi rastî jî li gor temenê te li gor wî emirê te yî wê xurtaniya te yî xweşik li gorê me eynî. Gelek spas Dilyar ana pirtûkek me heye em ê bidin û carekê dê vegerin te. Tamam. Belê temaşevanê me yê hêja û delal grûpeke nivîskara pirtûkek nivîsîne bi navê Gotarên Zimanasî. Ji bo ku em bêhtir bizanibin vê grûbê çawa ev pirtûk nivîsîye, ka em ê li vê dosê guhdar û temaşe kin û bêhtir li ser vê pirtûkê.